برنامه گنده ما سلاوریز. اما ایرو جوره بحث تایبەتمەندیان لەسەر ئاردنیگاریە ناوچەیە ئاوا سیما دیلۆکێ بکەن. ئاوا سیم ئانگۆ بناوێت ترکیزەکری ئێسلاحیە ji heşt navçeyên dîlokê yek e. Ava sîm navçeya herî dawiya başûr rojavayê dîlokê ya li ser sînorê herêma Behra Spî ye. Di heman demê de di aliyê riweka xwezayî û avhewayê de jî li gor avhewaya Behra Spî ye. Nüfusa navçeyê li gor hejmartinên sala 2022 67,605 kes e. Bilindbûna axa herêmê ji deryayê 518 û 607 metre bilind e. Navçe 88 kilometre dûrî dîlokê ye. Rûbera wê 1513 kilometre kare ye. Di sala 1933 de bi dîlokê ve hatiye girêdan. Ji ber saziyên pişavtinê yên dewletê li herêmê asta pişavtinê gelek bi serketiye. Du nahiye 5 bajarok 49 gund li ser ava sîmê ne. Ava sîm di serdema împaratoriya Medan de wekî gund hatiye avakirin. Navê ava sîm ji serdema Medan hetanî roja me ya îro maye û di zimanê Kurdî de hêjî rojane tê bikaranîn. Di serdema dagirkirina Yewnanan de jêra Nikopolis gotine. Di qeydên Yewnanan de navê ava sîmê weke Apasîma derbas dibe. Ava sîm peyveke orjîn bi Kurdîye û duwateya ava zelal ango ava zîvî de ye. Navçe gelek caran ji aliyê Moğol, Rom û Ereban ve hatiye rûxandin û talankirin. Herêm her çendî ji aliyê Osmaniyan ve hatiye dagirkirin jî ti carî îdareya Romiyan nepejrandiye. Gelek caran serhildanên eşîrên weke Celalîk û yek ji şaxên Konfederasyona Zîlanî ne sekvanî û her wekî din ên li dijî desthilatdariya Osmanî rûdane. Serhildanên Kurdên Deryaya Spî û yên eşîrên herêmê gelekin. Serhildana Bozanbek û di sala 1918 de dest pê dike gelek navdar e. Lê dîroknasên Kurdan li ser serhildanên herêmê û Kurdên Deryaya Spî zêde xebat nekirine. Osmanî ji bo nüfusa Kurdên li herêmê kêm bikin gelek koçberên Tirkmen, Yûrik û hin malbatên Ereban ên ji bo Osmaniyan dixebitin anîne li vir bicî kirine. Di destpêka 1800 de Osmanî êdî ji destê Kurdên herêmê neçar dimînin û biryara artêşeke taybet ji bo binpêkirina serhildanê Kurdan digire. Sala 1850 bi navê Firqeya İslahiye hêzeke çekdarî dad mezrîne û li dijî Kurdan û Asûriyan bikartîne. Wekî serleşker bi navê Dervîş Paşa kesekî berpirsyar dike. Ev hêz ji alêvan Erebên peyayên Osmanî, Tirkman, Çerkez, Gurcî û hin mehkûmên giran ên Balkanî pêk dihat. Ev hêz qetliyamên mezin pêk tîne. Êla qerefeqiyan bi tevahî ji holê radike. Piraniya mêrên çêlikanê di hefteyekî de dikujin. Tevahiya herêmê dagir dikin û Kurdan dikujin. Sirgûn dikin û dest didin ser mal û milkê wan. Di demekî Kurd ên navê herêmê jî êdî dibe îslahiye. Ango li gorî Tirkan Kurd ji vir hatin îslahkirin, tirsandin û teslîm girtin. Di dema şerê cîhaniyê yekem de herêm ji aliyê Brîtanî û Fransiyan ve tê dagirkirin. Dewleta Tirk Kurdên herêmê bi navê Biratiya Îslamê û pejirandina Kurdistanê dixapîne û li dijî wan birêxistin dike. Kurd bi qehremanî Fransiyan ji herêmê derdixin. Ava sîm di aliyê mêrxasî û egîdî de herêmeke hêjayî behseyek û di pêvajoya dîrokê de roleke xwe ya girîng lîstiye. Hin navdarên ava sîmî jê ev in: Elo Axa, Smaîl Axa, Mirşîd Axa, Paro û Qereyilan. Dema behsa mijara navderiyê bêkirin pêwîst e behsa yek ji çekdarên wê demê Mela Mihemed ku weke Qereyilan tê nasîn jî bêkirin. Qereyilan ê ku Tirk wî wekî lehengê xwe nîşan didin ji bazarcixê Ango Markaza Gurgumê ji mezra Kurd elîfê ye. Mela Mihemed di sala 1888 de ji dayîk bûye. Yek ji generalên artêşa dagirker Kazım Karabekîr soz dide Mela Mihemed û hevalên wî da ku piştî derxistina Fransiyan dê mafê Kurdan bêne dayîn û gundên Kurdan ên li perê Deryaya Spî û Gurgumê bike bin fermandariya Mela Mihemed. Qereyilan ango Mela Mihemed tevî çekdarên Kurd bi vî awayî dest bi şerê Fransiyan dikin û bi ser dikevin.
lê mixabin wekî her carî Tirk li ser sozê xwe nasekinin. Piştî avakirina Komarê hebûna Kurdan nayê qebûlkirin û ev kesana yan tên kuştin, yan sirgûnkirin, yan wan wekî xayîn didin nîşandan. Hetanî bigire hin siyasetmedarên Tirk wan wekî Tirk jî binav dikin. Avasîn navçeyekê bajarê Dîlokê ku li Rojhilatê Herêma Behra spî ye. Li Rojhilat Mezmaxor, li Rojhilat û Başûr Rojhilat navçeya Kilîs, li Başûr û Başûr Rojavayê Xetay, li Rojava Kinikan, li Bakur û Bakurê Rojhilat Qurêder û li Başûr Efrîn. Herêmên Rojava û Rojhilatê navçeyê ku li Rojavayê Dîlokê ne ji giran pêk tê û herêmên navendî jî deştin. Li Rojava dirêjahiya Rojhilatê çiyayên Nûrê û li Rojhilat jî çiyaya Sofê hene. Deşta Avasîmê di navbera van çiyayên de li aliyê Başûr Rojava, Başûr Rojhilat dirêj dibe. Ev deşta ku di heman demê de bi eslê xwe tektonîk e li herêma Gurgum û Xetayê ye. Gelek robar û robarên ku ji çiyayên Nûr û Sofê derdikevin piştî avdana deştê tevlî çemê asî dibin. Ji van çeman ya herî girîng çemê reş e. Li ser vî çemî ji bo avdaniyê û ji bo pêşîlêgirtina lehiyê bendava texte kubrî hatiye çêkirin. Nebata xwezayî ya navçeyê çîlî ye. Li ciyên bilind ên weke zozanên Xizir qadên bi daristanî jî tên dîtin. Di warê taybetmendiyên avhewayê de ew di navbera avhewaya deryaya navîn û avhewaya parzemînî de derbas dibe. Bi piranî dibin bandora avhewaya deryaya navîn de ye. Di hin salan de zivistan ji ber ciyê erdnîgarî û bandora germahiyê dijwar e. Havînan pir germ e. Ji ber hemên dîrokiyên ku heta îro li navçeyê mane li gundê Yasemekê, xirbeyên bajarê Nîkopolis, Sûrên Akropolê, girên Tilmen, girê Gêdûyî, girê Zincîrî, girê Kirîşkal û Muzeya Yasemeka vekirî hene. Kela Nîkola yek ji ciyê dîrokiyê herêmê ye. Kela Nîkola ku bajarê Nîkopolis ê li ser girên li ciyê ku bi navê Gozbaşî li Avasîmê tê zanîn ji aliyê Yewnanan ve hatiye avakirin. Dîsa di dîroka çanda Yewnanistanê de tê gotin ku Diyojenên navdar li Avasîmê ji dayîk bûye, lê di vê mijarê de têra xwe çavkaniyên zelal nînin. Li Avasîmê yek ji ciyê girîngtirîn jî muzexaneyê Yasemekê ye. Yasemek beriya zayînê di çaryeka sed sala 2000 û sed sala 80 de mezintirîn kana kevir û atölyaya peykersaziyê bû. Muzexane li ser girê Qertepeyê gundê Yasemekê 22 kilometreyan li Başûr Rojhilatê Avasîmê ye. Atolyeya ku hûriyên heremî lê dixebitîn di serdema İmparator Supîlûmayê yekem beriya zayînê di navbera salên 1375 û 1335 de dema ku herêm dikeve bin desthilatdariya Hîtîtan ji bo bazirganiyê tê vekirin. Atolyeya ku demekî çalakiya wê qels bû di dema Kraliyeta Hîtîtiyên paşî de dîsa xebat lê zêde bûn. Di serdema nû de bi taybetî hêmanên hunera Hîtîtî, Suryanî, Aramî û Asûrî cî girtin. Ev şêwaza ku bi navê oryantalîzmê tê zanîn bi bandorkirina çandên Egeyên ku li Rojava dest bi pêşveçûnê kirine bingeha hunera Yewnanî ava kir. Di sed sala sêzdan beriya zayînê di Atolyayê ku tê zanîn di çaryeka dawiya sed salê de ji aliyê Suryaniyan ve xebatên xwe rawestan û hostayên wê birin Asûrê û hetanî sala 1890 her tişt wek xwe ma. Li muzexaneya vekiriya Yasemekê ku zêdetirî 300 kevirên peykersaziyê têne derxistin û bi rêzek diyarkirî têne pêşandan, piraniya nexşan şêrên deriyan in. Qada ku Sfinks, şêrên deriyan, şêrên rûniştî, şêrên bibask, rolyefên xwedayê çiya ku çiyayên Amanosê temsîl dikin, rolyefên qada şer û parçeyên mîmarî ku di hawrdora xwe ya xwezayî de tên pêşandan ji aliyê Müdûriyeta Dîlokê ve bi peysajê ve veguherî Muzeya Vekirî. Li navçeyê li qadeke bi qasî bi ser 100,000 dekarî çandiniya tiriyê tê kirin. Tirî yek ji berhemên serekeyê ku li navçeyê tê çandin. Tirî li herêmê ji du berhemên ku bi kalîte û bi tama xwe bi nav û dengin yek e. Ev fêkî ji bo dahatiya navçeyê gelek giring e. Li navenda Avasîmê, gundê Qerepinar, Yenîkoy, Qiriqçalî, şerikana jêr û jor bi taybetî jî li xaltan, kerkûtan û dolanê çandiniya tiriyê bi xurtî tê kirin.
Cûreyên ku li navçeyê tên çandin bêtir cûreyên sifreyê serdest in. Ji bilî vê, cûreyên tiriya şîre, şerab û tiriyên mewjî jî hene. Wekî din di serî de tiriya reş, adîlokê, tiriya dirêj, tiriya bêdendik, tiriya siltanî, tiriya nêrbê ku weke kardînal jî tê zanîn, tiriya lewn, tiriya temûzî, tiriya zer û gelek cûreyên tiriyê têne çandin. Di nav van cûreyên de tiriya dirêj û tiriya reş adîlokê ji sedî heftê û pêncê rezvanan pêk tîne. Her sal li navçeyê festîvalên tiriyê tên li darxistin. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Ava Sîma Dîlokê bû. Em ê hewl bidin hefteya bê bi danasîna navçeyekî din dîsa derkevin pêşberî we. Hetanî wê demê hayîş xwe bin. Silav û rêz.